Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em vê qisetê guhdarî kin. Vê hikayeyê guhdarî kin ibretekê jî bigirin. Gelek însan em bi xwe re dibêjin gunê min e pir in. Eceb gunê min af bibin. Eceb Xwedê Teala min af bike. Em vê qisetê guhdarî kin û ibretekê jê bigirin. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam vê qisetê bi sehabiyan re dibêje, Divê rokê yek hebû, 99 însan kuştin. 99 qetl di îstî de bûn. Çûyo cem yekî, şexsekî, abidekî. Ku eceb Xwedê Teala gunê min af bike. Gunê min af bike 99 însan kuştine. Ku te 99 kuştine ku kê kur Xwedê Teala te af bike. Ku madama wergê bira te yê sedî bî. Ewa jî kuşt. Pê re çû cem yekî din ê alim. Umûrî dînî xwe fehm kirî wî zemanî. Kitabê Xwedê Teala ku daxistî xwendî. Zanibû îlmê xwe hebû, bîlgiyê xwe hebû, xwendina xwe hebû. Got çû cem wî alimî got min 99 însan kuştin û min yekî din ê jî kuştibû sedî. Eceb Xwedê Teala min af bike. Got erê çira Xwedê Teala te af neke. Û rehmî wî pir e. Çiqas guneh kiribû û were cem ew gunan af dike. Bes ku tiştekî tenê bike. Ew bajarê tê tê de ew hevalê ne rind deşe wan ke here bajarekî li filan derê ye. Gê alim in, gê riya Xwedê ne, here cem wana. Xwedê xwe nas bike, tobe bike. Wê Xwedê Teala gunê te af bike. Û rabû bi neytê tobekirinê, bi neytê ino berva Xwedê Teala herê deşe û bajarê xwe kir û çû. Pêxember eleyhî selatû weselam vê rêva kete xwerê ewa û mir ew şexsa. Melaîkê cehenimê hatin ê cinetê hatin. Wayî got ez kê bime wî got ez kê bime. Bibe cinetê û ê cehenimê bibine cehenimê wayî. Xwedê Teala ilmek da we melaîkan. Got mîtrokin. Berve kija hînê de pir e wê ewa bibe. Heger berve xîrê de pir e wê here cinetê. Heger ku berve şerrê de pir e wê ew here cehenimê. Got Xwedê Teala rabû erd dikî zîvira. Hînê rindî de zêde kir. Li neytî wî ye ino herê tobe bike ber ve Xwedê Teala û herê gelê misilman. Got mîtro kirin ku dinêre ber ve xîrê de pirçî. Ber ve bajarî ku îhanî ke tobe bike tê de ber ve Xwedê Teala herê dinêre ber ve wî bajarî pirçî. Melaîkê rehmê re, melaîkê cinnetê re gûr rakin bibine cinnetê. Subhanallah. Însan gişkî neyte gelê misilmanan. Neyt bike berve Xwedê Teala were. Neyt bike sefhake nim Xwedê re veke. Neyt bike inu tobe bikî gunan biterkînî. Neyt bike inu nimiya xwe bike Xwedê xwe nas bike. Bo Xwedê Teala te re yasir bike gelê misilmanan. Qapiyê Xwedê Teala vekirine, nêgirtin qapî tewbê heta roj xerbî da derdikeve gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê tewbê ebd qebl dibe, Pêxember aleyhî selatû weselam dibê tewbê ebd qebûl dibe ma lem yuxerxir ey heta mirinê qebûl dibe ema sirê sekeratê de qebûl nabe. Em giştî tobe bikin, li Rebbî xwe vegerin, çiqas gunê me pir bin, Xwedê Teala gunan af dike. Fe Xwedê Teala me giyan af û mexfîret bike înşaellah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.